gava pajda nevêjin gelê Kurd, gelê Kurdistan zaroka zêde çêkin. Bira milletê Kurd zêde bibin, nüfusa me zêde bibin. Xebata kek Mesud Barzanî li ser Yekîtiya Kurdistanê hemî Kurda barê Kurda stî wî de ye. Ev insanê bixwazin zarakê wan çêbijî bareke ew jî nexwazin. Ew jî dostê te de ye doktor. Destê me de di stê hikûmeta de em vî bara hengî ji pişta hikûmetê û ji pişta kek Mesud bigirin em ji milletê xwe re xizmetê bikin divê di taxa fermî de em van navendana vekin û em ji milletê xwe re xebatê bikin. Doktor di nava Kurda de niha mesela zêdebûnê du çawa dibînî? Baş e zêdebûna Kurdan li gorî îstatîstîkê nüfusa Kurdan gorî her derin rojeva Avrupa nüfusa me ana gorî Hindistanê kêm e li berê gorî Avrupa gorî Amerika em her yerî zêdenin gorî Tirkiye jî em zêdenin vî havî gava pajda nevêjin gelê Kurd gelê Kurdistan zaroka zêde çêkin bira milletê Kurd zêde bibin nüfusa me zêde bibin. Ew ê nikaribe çêke jî bira were cem ê nikaribe çêkê jî bixwazin werin Amedê serçava sersera nikaribin werin em ê tevî tîma xwe ekîba xwe tevî amûrê xwe werin navenda fermiya Kurdistanê ev navenda ji wan re vekin em ê xebatê xwe li wir bikin.